Haleluya. Îman çawa tê? Bi guhdarbînê tê û em şûrê Xwedê guhdar bikin. Haleluya. Ne şûrê însan, ne şûrê mewqifê me, ne şûrê exbara. Her yek dixwaze şûrkê bike lê em şûrê Xwedê bibîsin. Niha çar tişt hene ez dixwazim bara bêjim. Yani berikî wextekî eyar bike. Heger hûn mulahazatna daha yazî dikin, mulahazata yazî bikin ya ser defterê xwe ya ser defterê dilê xwe. Wextekî û cîkî. Yani mesela dibe de ez sibê dixwazim, ez hez dikim qehwekê çêkim û defterê xwe, qelemê xwe, kitabê xwe muqeddes bibim û herim bi Xwedê tenê bi xwe re çikî bixwînim û bi Xwedê re bibîsim wek dibêjin lê belkî yek car nîvanê te heye tu wê tiştî tu nikani bikî yek cara ez di metbexê de belkî ez çayê çêdikim ez dibîsim tu zanî yani tê bîrê we wextê Xwedê bi Ilyas re mucîze çêkir ser ser navê xwe çi bûye Xwedan ser cebelê ser şiyere ser çiya ser çiya de dengê Xwedê rîh hat ba hat bayê yanê bayê mezin hat lê dengê Xwedê ne di asîfê de bî ne di bayê mezin de bî û ne di agirê de bî lê di çi de bî de hemsakê de bî. Hemsê hemsak yanê wextê ez di guhê te de dibêjim Xwedê ya Yesû wextê tu dixwînê dibêjî ev dara me metirs tu zarokê min e. Hew di hemsê xwe yanê bi tirkî dibêjin fısırlamak yanê ya dibêjin yani tu tu dengê xwe hêdî dikî hemsak. Ne bi dizî sakî wextê dikê bi dizî tiştekî yanê zarokê xwe re bêje ya bi bi xwişka xwe re ya bi hinka re bêjê tu di qulaqê wî de di guhê wî de tu hêdî dibêjî ne waye hew jî Xwedê dixwaze di dil bi dilê me re dengê. Tu jî Ruhul Qudus pirs bike. A reqem didiyê tu Ruhul Qudus pirs bike. Te bîrê we heftê çûnê me got Yesû got çi Ruhul Qudus kê bi we re bê bi hundirê we de bê û hew hemû tişt êkê ber we bielmînê. Ruhul Qudus pirs bike te qiyade bike ber te bielmînê û hemû tiştî ber te bielmînê di di şûrê Xwedê di kelamê Xwedê de kitab muqeddes de. Bêje Ruhul Qudus tu şivanê min e, tu mamosteyê min e, tu istazê min e, wer û ber me bielmîn. Erê Xwedê ê ber we bielmînê heye istazek mamostek we ruhî heye şivanê we ê ber we bielmînê lê Ruhul Qudus hew mamosteyê me reqem yek e. Ruhul Qudus ber min elima di kitab muqeddes ê ber we jî bielmînê. Reqem sisê planek xwe dîne, xitak xwe dîne. Yanê erê wextê tu nibîye belkî tu kitab muqeddes dibê û tu ji cîkî vedike. Ne bes here û hema ishahkî xwe eşwaî bixwîne lê pir tatbîqin hene ser kitab muqeddes yek heye ez pir jê hez dikim. Navî xwe YouVersion. YouVersion Kirmancî bi Kurdî heye, bi Îngilîzî heye, bi Erebî heye, bi Tirkî heye. Tu kanî ji xwe re guhdar bikî, bibîs û xitan xitan yanî plan in hene bi salê tu kitab muqeddes cakî dixwînî. Xitek heye ez pê de derim her salê ez ehdê ecer, ehdê nû du cara dixwînim û ehdê kevin cakê dixwînim. Te zanî hev jî xweş e. Reqem çar tiştî ku Xwedê pê wek dibin ber çavê te rûnayî tê wê manesê wê ishahê heye ji xwe re yazî ke ya ji xwe re bêje ji xwe re bike tiştek bike telwîn bike heger tu kanî ser kitaba xwe muqeddes telwîn bike telwîn bike. Belkî ji xwe re yazî bike û dîn ser beradê. Ya belkî tu nikane bixwîne bi zarokê xwe re bêje, bêje zarokê min hîve şev bi şev min re vê ayetê bêje. Xwedê şivanê min e meselen ayetê meselen navê xwe çi ye? Mezmûr 23 reqem 1 dibêje çi? Xwedê şivanê min e tişt ji min kêm nabe. Xwedê şivanê min e tişt ji min kêm nabe. Xwedê mesela min şivanê xwe vê tişta 20 ez ê bêjim Ruhul Qudus ser dilê min yazî ke û ez ê hînim bîrê xwe. Xwedê şivanê min e tişt ji min kêm nabe. Belkî îblîs were bêje a te hîn fatûrê hewşê xwe nadayî. Te hîn nizam çi nadayî, te ne heve nekirî. Bes ez înan dikim Yesû got erd û ezmanê herê lê şûrê min narê. Xwedê tu şivanê min e tişt ji min kêm nabe. Çi îhtiyac min heye te spas dikim bavo te da min kiriyê hewşê, fatûrê hewşê, heqê mektebê çi bîye. Haleluya. Û heger tu kanê yazî kê bila defterek te hebe yazî bike. Tu nikanî yazî bike bêje ji xwe re bêje ji zarokê xwe re bêje haleluya. Me te bi min re sahî bin ekîd min sahî ne û mulahezata dibin. Me te 4 6 û 7 İshahê çara ayetê 6 û 7 dibêje çi? Tê bîrê wextê Yesû wî diceribandin newe ye. Û îblîs hat ba wî û got çi? Got heger tu zarokê Xwedê ye bi vî kevirî re bêje got çi bike pardon got xwe ji vir çeke ji vê telî xwe çeke ji vî xanî xwe çeke xêre hatî yazîkirin. Niha îblîs şeytan bi Yesû re dibêje çi hatî yazîkirin. Şûrê Xwedê dibêje. Hew emir dayî melaiketê xwe melaikê xwe yanê bi te miqate bin û te hilgirin ser destê xwe ji bo ku ne lingê te bi kevir nete. Niha Yesû got çi? Got hatî yazîkirin. Yesû jî niha heger min xeyal got hatî yazîkirin Xwedayê xwe meke tecrübe. Xwedayê xwe Rebê xwe Xwedayê xwe meke tecrübe. Niha dijman hat niha xeyal bikin di qafê xwe de di serê xwe de di muxeyeletê xwe de xeyal bikin navê xwe çi ye? İblîs tê û şûrê Xwedê dibe. Şûrê Xwedê hat ber lê çi kir? Şûrê Xwedê temam nebir. Wî Xwedê negot xwe ji xanî çek û ez ê melaîkê xwe bi te dim. Na wî îblîs hevû çi dijman mezmûr 91 bi derê de istixdam dike. Lê berîgiya vir kir. Vir kir. Çi got çi got xwe ji vir çeke ku xêr hatî yazîkirin. Xwedê Xwedê melaîketê Xwedayî te ji bo ku te hîmaya bikin lingê te ne wek dibêjin birîn nebe û netê ser kevir. Yesû Gulê Yesû temo Kitaba Muqeddes dibê çi? Dibê herbê me ne didî xwîn û guşt e. Herbê me ruhî ye. Didî çi ye? Didî melekûtê wanî zelam da wê ruesatê yanî serokê ê di zelamê de ê di şevreşiyê de. Te zanî fe Yesû jî zanî şûrê Xwedê şûrê Xwedê hew şûrê me ye. Şûr bi di hedî ye. Yanê di hedî yanê çi ye? Yanê di niha wextê tu kêrekê dibê ji yalîkî re tûj e yalî din jî kûr ew e. Kûr e dibêjin çi ye ya Rebî? Kêl e yanê ne tûj e. Lê şûrê Xwedê ji her yalî de tûj e. Û kanê niyetê dilê me û aqlê me ji hevdu veqetînê û kanê çi bijî bikê û heta ku mefasilê me û mefasil û hestiyê me mabînê wê çixa hana reqîq e yanê çixa hana zirav e em nikanin mabînê wê tiştekî bikin şûrê Xwedê kanê ferqê bike. Vê tiştî veqetîne ji hev de. Yesû zekî bî. Yesû hekîm e. Em jî dixwazin wek Yesû bin. Ne weye. Yesû got çi? Got Xwedayê xwe mek tecrübe. Haleluya. Fe Yesû 100% Xwedê bî, 100% jî însan bî. Quwet cem wî hebî, bi şûrikê mihaw kurê Xwedê ye, yanê tebîetê Xwedê birî. Bi şûrikê ban meleketê Xwedê kê û wî himaye bikin. Lê Yesû hew Îsa hew çi ye? Hew jî kahînê me ye. Kahîn. Yanê rêberê me yê ruhî ye. Wî hew ji me re bî mîsal. Yanê gu çi? Gu di vê alemî de gu vê dinê de gu mişkilekî çêbibin. Gu lê dilê we bila dilê we kêm nebe. Çima? Ez ser vê dinyê serkeft bîm. Yani min ser vê dinyê vexwar. هاليلويا في هذا العالم يكون لكم مصاعب ولكن تشجعوا لأني قد غلبت العالم. هاليلويا. Di vê tecrübeyê de em dibînin çawa Yesû Îsa şeytan xeliband dijmanê me. Ne çî wî û got a wele min vê feylesofî wergî hana gotî, vê alimî hana gotî, vê nizam tiştî, vê îstazî hana gotî ya çi got bi şekilkî eqilanî tema niha giştik xelk dibêjin Xwedê tune ye, dibêjin bi mêjê me bes e nizam çi. Na Yesû şûrê Xwedê got. We got yanî got ji devê xwe derxist. Haleluya. Şûrê Xwedê di devê we de ekber sîlah e. E'zem sîlah. Haleluya.